Ez ê niha biçim Almanya vegerim ser bultena xwe yanî vegerim ser pakêja di derbarê Sykes Pico de niha ji Almanya bi riyek bi riya satelîtê bi awayekî rasterast koordînatorê giştî yê Festîvalê Akif Hesen ji cihê festîvalê li gel min e. Niha li vî cihî wê sibe dest bi dest bi festîvalê were kirin. Kek Akif dembaş bi xêr hatî bultena me sibe festîvala we dest pê dike dixwazim bizanibim çi amadekariyên we ji bo sibê hene? Hemû amadekarî amadekarî hatine kirin keke Dilbixwîn. Yani weke hûn dibînin niha di kameya şanoyê, di kameya ku programa me li ser were pêşkêş kirin tê hazir kirin li pişt min. Hunermendên me li salonekê dîtir de ne haziriyê xwe û provayên xwe dikin û her wiha jî gelê me li her derî otobîsên xwe ew ê xwe hemû hazir kirine, basên xwe hazir kirine. Û ji Parîsê ji Fransa têne, ji Gîsên têne, ji Wolfsburg têne, ji bajar ji gelek ji bajara bas têne vir haziriyê xwe kirine ku rê bikevine. Wekî ditir jî yê kulturê naswar dibine yanî çalakvanên me yên ku li ser erdê ne li her derî însanên xwe amade dikine ber bi ku ber bi bajarê Kölnê ve werine. Haziriyê me heta niha tu kêmasî tune ne, me çapemeniya Almanya, çapemeniya Ewropî, çapemeniya Kurdî ya Erebî agahdar kirine ku sibî vê çalakiyê bi me re bişopîrine. Mêvanên me yên Almanyê ku hene cara dawiyê îro bi wan re axivîne ku sibî amade bibine. Tiştek heta niha tu kêmasiyê mezin nayêne xuyakirin û hêvîdar im ku sibî jî kêmasiyê me kêm bine. Tê çaverêkirin yanî kek Akif li gor texmînên we ew ew yek ji meşhûrtirîn meydanên Kölnê ye yanî texmîna we li gora ku tê çaverêkirin wê çiqas kes beşdarî vê festîvalê bibe? Ez bi xwe ji reqema hes nakim ez rastî bêjime. Ev nêzîkê çar meha ye em jê re xebatê dikine û xebatê me jî ez bawer dikime saet saet kêlî kêlî bûne. Gelek kedek mezin li ber de hatiye dayîn, keda bi sedan çalakvan in. Ez bawer dikime wê jimareke gelek gelek mezin sibî li vê dê amade bibe. Saha me sahekî gelek mezin e lê ez bawer dikime ku tu sibî axê bavê jî nekeve xwarê. Ez Yani yani gelek kes tu dibêjî beşdar bin. Kek kek Akif yani gelek kes behsa wê yekê dikin spekulasyon derdikevin. Hûn kî ne meselen? Hûn partiyên siyasî ne yan jî partiyên siyasî alîkariya we dikin? Armanc û hedefên we ji vê meş yan ji vê xwepêşandanê ji vê festîvalê çi ne? Xwe bidin naskirin zehmet nebe ji bo ku xelk pirsên serê wan de hebin hinekî bersiva wan pirsan were dayîn. Gelek gelek basît e ji te re bêjime kekê Dilbixwîn. Di Rojhilata Navîn de siyaset çima xeniqiye? Em dixwazin bersiva wê nabidin. Siyaset xeniqiye ji ber ku civaka sivîl nikare nefesê bistîne. Me jî got weke hinek rewşenbîr û ciwanên Kurd û kesên serbixwe. Em wê baweriyê de ne ku sedan notên milet bi partiyan ve negirêdayîne. Ev kesê henê ranebine ser xwer tevgera me ya siyasî jî nikare ser bikeve. Ji bo ev rabine giş ser xwe me çalakiyeke wisa bi sedsaliya Sykes-Picot kiriye munasebe ku em çalakiyeke wisa li dar bixine. Yanî civaka sivîl vê carê çalakiyekî bi rê ve dibe. Tevgera me ya siyasî bi giraniya partiyê xwe bi hema dikarî bijî hemû partiyên me piştgiriya wê dikine. Ev tişteke nû ye di Rojhilata Navîn tevê de ku tevgereke siyasî çalakiyekê yan jî xwepêşandanekê pêvajoyekê dest pê dike, tevgera me ya siyasî jî piştgiriya wê dike. Û ev du serkeftin in bi kekê Dilbixwîn. Yek. Ku tevgera civaka sivîl dikare nefesê bistîne, şansê wê heye ku ji vir û pê de pêş bikeve. Devera ku civaka sivîl lê pêş dikeve li wê derê medeniyet heye, li wê de pêşketin hene, li wê dê hêviyê mirov têne pêkanîn. Serkeftina duwemîn jî ew e ku hemû partiyê me karîn xwe di vê pêşandanê de bibînine, heta ji berî Rojhilata Navîn tevê jî. Rojhilata Navîn de heta niha tiştekî wisa nîmûnekî wisa nehatiye holê. Tim û dayim tevgerên siyasî, tim û dayim desthilatdaran tişt çalakî li dar xistine, xwepêşandan li dar xistine û civaka sivîl xwestine bi xwe ve girê bidine. Me du destkeftin bi destê xistine bi kurtayî, yek ku tevgera sivîl. dest bi karekê dike û tevgera me ya siyasî jî piştgiriya wê dike. Her du jî di vî warî de serkeftî ne û bi rastî jî mirov dikare her dukan jî pîroz bike. Belê, sembol yan jî slogan, şîaratên alên ku di vê festîvala we de werin bilindkirin wê çi bin? Berî her tiştî ez dîsanê bêjim yanî em ne tu partiyên siyasî ne, em çalakvan in, em bêjine komek yan însiyatîfeke sivîl in, însiyatîfeke bêalî ne. Em bi tu dera ve jî ne girêdayî ne, em tu dera ve jî dema pêş de jî nema nayêne girêdan. Em tu pîlan û programên tu partiyên siyasî jî pêk nayînin lê em bawer dikin, em wisa bawer dikine ku em ne li hember kesekî ne lê em ji bo her kesê ne. Em gelê Kurd in. Yanî em wisa bêjine gelê Kurd in. Ma çima ne ev qas bi hezaran bi hezaran bi hezaran însan dikevine rêya berê xwe didine Kölnê. Ji ber ku pê dihesine ku em ew in ew em in. Ya dîtir noqta dîtir ya tiştê ku li vê çalakiyê de me xwest sembolek hebe ew sembol ku me hemû bi heve girê bide. Em hemû bi wê sembolê ve girêdayî bin. Me got ew sembol tenê di vê rojê de tê hildan. Ne ku em însan in ji qedexeyan hez dikin, nexêr me gotiye bila nê wisa rêbazek hebe, wisa qaîdek hebe em hemû pê ve girêdayî bine ji bo bi rêk û pêk derbas bibe. Lewban jî me gote tenê ala Kurdistanê tê hêldan. Alên partiyan yan jî sembolên partiyan rêza me ji tevan re hene, lê belê me îro wisa xwestiye sibî yanî ji bo sibê ala Kurdistanê tenê were hêldan û ti lafîte û ti Pankartên partiyên dîtir yan partiyên siyasî yan tevgerên siyasî neyê hêldan. Ew jî sembolek e ku me hemû bi heve girê dide, em dikarine bi heve girêdayî wê xwepêşandana xwe pêk bînine. Biyanî hatine dawetkirin ji bo vê festîvalê yanî kesayetiyên biyanî, mîvanên we yên biyanî hene? Belê Almanên Alman hatine em li Almanya ne bi giranî em li ser Almanya rawestiyan em li bajarê Kölnê ne me gelek dawet kirin dibe ku me hinekî derek dawet kiribine vexwendibine lê belê dîsanê axaftvanên me yên Alman hene wê sibî bi me re bine yên partiyên siyasî parlamenter û siyasetmedarên Alman sibî bi me re ne di vê çalakiyê de. Belê. Mesajeke we wê hebe meselen di encama vê vê festîvalê de hûn ê mesajekê bigihînin wan her du welatên ku rola wan di Sykes Pico de hebû Fransa û Îngiltere? Me heta niha hemû di vî warî de agahdar kirine ku em çalakiyeke wisa gelêrî li dar dixine bi gelê xwe re li vir dar dixine û me ji wan re daye xuyakirin ku ev pênc van pênc salên dawiyê de rewşeke nû di Rojhilata Navîn de hatiye avakirin. Rewşa nû ya ku hatî holê Sykes-Pîco pratîk di emelî de yanî di warê ser li ser erdê Sykes-Pîco sînorên Sykes-Pîco deynayên ji erdê rakirine. Me ji daxwazî kiriye ku ji dema bê de Piştgiriya gelê Kurd bikine ku bicanê bi destê xwe bikaribe çarenûsa xwe binivîsîne. Yanî cara berê berî niha bi sed salan yanî 1916 an de roja şazdehê meha Gulanê bi pînosên xerîb, bi pînosên ji derve hatîn ew sînor deynane wa sînora zilm û zordariyekê gelek mezin li gelê Kurd kirine û me agahdar kirine ku em wa sînora ji holê rakin. Piştî vê çalakiyê bêguman Kek Akif ji ber ku tiştê bişopîne. Belê. Yanî bêguman komîteyeke we ya hunerî jî heye lê dixwazim bizanibim hemû hunermendên ku we dawet kiribûn yan jî we xwest beşdar bibin di vê festîvalê de amade ne yanî beşdar dibin ji bo ku gelek kes ji bo hunermenda jî tên van festîvalan. Em wê nabêjin bînin ser ziman bêguman hinek hunermendên me hebû derfetan Şert û mercan alîkariya we nekirin ku di vê festîvalê de amade bin. Lê nêzîkê sih hunermendên me hene. Ji derveyî şanoyê û ji derveyî folklorê sih hunermendên me dî hene amade dibine di vê çalakiyê de. Û hunermendên me hunermendên ku em bêjine çanda siyasî ya hunerî pêşê xistine. Lê eynî demê de jî hunermendên me yên gelêrî ne. Her du beşên hunermenda hevdu temam dikine. Çimkî em wê baweriyê de ne ku hunermendên me yên siyasî zanabûna me ya siyasî di pêvajoyên berê de pêşê xistine lê hunermendên me yên gelerî jî kultur û folklora me pêşê xistine her du hevdu temam dikine sibî de ez bawer dikim wê lewhekî fennî yan jî wê tabloyeke xweş be. Gelekî spas, bêguman em ê jî weke Rûdawê tîmeke me ya taybet li Kölnê heye, em ê festîvala we bi awayekî zindî û raste rast ji. temaşevanên xwe re pêşkêş bikin. Koordînatorê Festîvala Kölnê Akif Hesen ji Kölnê li gel min bû. Festîvala Kölnê sibe saet yekê nîvro dest pê dike û em ê jî wê festîvalê bi awayekî zindî romal bikin bişopîn.